Piştî rizgarkirina navenda qeza Şingalê li 12 meha 11 2015 zêdetirîn kombûnên îdareya wê qezayê di niha de li ser dubare avakirin û gihandina xizmetguzariyane bo bajêrê Şingalê. Di çarçovê van hewl û kombûnan de jî nameyeka heftxaliya daxwaziyên xelkê Şingalê ji layê îdareya qeza Şingalê ve hate radestkirin bo destê balyozên çendîn welatên biyanî. Ji wan daxwaziyan bi cênosayd nasandina karesata Şingalê û encamdana konferansekê nêvdewletî bi nav û nîşanên qeza Şengalê. Me dawa kiriye, me gotiye Şingal bête nav û nîşan bête cînosayda û ev nameya me dayê bi îngilîzî bi her sê zimana me dayê zimanê Kurdî û ev me heft xala me dawa kir li wan hemû ew sefîrê dike me peywendî li ger kirî we'd dane me harîkariyê bikin evan her heft ne xalê muhim xelkê Şingal daxwaz kirî piştevaniyê li cîhanê lê bikin û li mu'temerê dewlî pê bikin mu'temerekî dewlî bo Şingal bi nav û nîşan bête sazkirin bin sîbera hikûmeta Herêma Kurdistanê jî de. Qeza Şingalê ji sedemê şer û topbaranan bûye devereka wêran ji aliyê xizmetguzariyan ve. Tawî radeyê xizmetguzariyên serekiyên jiyanê lê hat bine şewitandin. Serokê Encûmenê Qeza Şingalê jî xweziyar e ku di vê qonaxê de hemî aliyên siyasî dîr ji nakokiyan kar bû dubare vegerandina jiyanê bo qeza Şingalê û derdorên wê bikin. Çend hemû ezîzê me ne, em çavê wî maç dikin beşna xwe çimî çi însanê şehîd dayên li ber rizgarbûna Şingal de û berxwedana Şingal de bes em daxwaza me pêkveciyan biratê ku Şingal ser pêt xwe bisekinî. Qeza Şingalê û derdorên wê li sê meha heşt ya sala 2014 hatibûne dagîrkirin ji layê çekdarên Daişê ve û bû sedema jinavçûn û giyanjidestdana 1560 welatiyên wê deverê, zêdebarî revandina 5553 keç û jinên Kurdên Êzidî ku ta niha 2364 jê rizgar bûyne û yên dîmayne di destê çekdarên Daişê de. Di niha da jî piştî rizgarbûna beşekî ji wê deverê, lê gorî gotina karbedestên wê deverê, avedankirina Şingalê pêwîstî bi kujmê 11 milyar dolaran e. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.